قیرانانو یا پنابران روی مرۆڤانتیê da ber ezmûneke mezin ji astengiya jiyanê. Bê tu çareserî, li gorî netewên yekbûyî jimara penaberan zêdetir ji 65 milyon bû. Derhîner û hunermendê Çînî ay wî careke din tiliya xwe dide ser wê birînê bi filmekî belgeyî bi navê Şepola Mirovan. Gotê de çîroka êşa penaberan tîne berçavan. Film dê Festîvala Şêrêzêrîn ya filman lê Venîsya beşdar bû û kete rêza pêşîn dê pêşberiya xelata zêrîn de. For my personal curiosity, ji aliyê serbora minî kesayetî zanebûna min gelekî tune bû di derbarê penaberan de. Lêbelê ji ber guhdana min bi kêşeyên mirvantiyê û ezmûna jiyana minî zor dibin desthelata komünîst li Çînê min berê xwe da vî filmî. Min ew êşa dîtiye dema bavê min hate sorgunkirin ji aliyê hikûmeta Çînê ve bo demek dirêj. Ayê gotemenî wî 6 saliyê yek ji kesayetî û hunermendên navdarê lê cîhanê. Ji ber çalakî û bîr û boçûnên wî yên balkêş di derbarî siyaset û kêşeyê mirovantiyê de. Niha ew li Berlînê dijî tevî malbata xwe. Ji bo filmê xwe li nêzî di sid kesên penaber di filmê xwe de beşdar kir. Li gorî ayê ragihandin û medya nikare barê vê qeyranê hilgire û bi avayekî baş bigîne xelkê. Ji ber wê wî biryar da govî filmî çêbike. I think the news. Ez hezir dikim gonûçe her roj vê rewşê digihîne me lê her wisa jî ew dihêle em jê sar bibin ji ber kêşe me stir dibe. Di dawiyê de tu dest jê berdide ji ber tu nemakar tiştekî bike. Ew tiştekî pir bi êş û tirsîdar e. Ay serdana çend welatan kir ji bo rewşa penaberan jî nêzik ve bişopîne. Kampên penaberên Sûrî li Urdun, Libnan, Iraq, Tirkiye û welatên Ewropî ya dinê jî kesên Efxanî gobzorê sorgun bibûn. Doesn't matter what kind of religion. Xema wê tune ye bê ew ji kîjan olê yan nicadê bin, ew tev baweriya xwe bi aramiyê tînin, bi paşerojeke baştir ji bo zarokên xwe. Ay dizane got filmê wî nikare vê kêşeyê çareser bike. Lê bikêmanî dengê van penaberan digihîne xelkê. Filmê wî yek ji 21 filmên beşdarî bûne di vê festîvala bi navê Şêrêzêrîn de. Godriya vî filmî de kar çîroka wan kesê bê ziman û kesên xemgîn û di nava êşa xwe de kelejan dibin bigihîne xelkê cîhanê. Wisa ay behra xwe û hunera xwe bikartîne ji bo çîrokê mirovantî.